Katie Kramer ya 16 salî nexweşiya seretana xwînê heye. Wê pêdiviyeka dem û dest bi çandina meşî hestiya heye. Bo hindê dayika wê ya Amerîkî Sherry Kramer çû bajêrekî li başûra Çînê ku li wêrê wê û malxweyê wê Katie bo xwe îna bo Amerîka da bi xwe dan bikin. Heke wê mejî hesiya nebit yan jî şaneka jiyanê bo neçînin, ew najît. Gelek kes li bajêrê Lîjo amade bûn harîkariyê bikin. Bo hindê jî têviya xwîna wan digel xwîna Katie rêk bikevit û ji kes û karit wê bin. Nûjdar li hîva kesekî ku xwîn û cînê wî bi diristî digel xwîna wê rêk bikevit. Çandina mejî hestiya nimûneyek li ser ku çawa şanê jiyanê harîkariya nexweşa dikin. Serok Obama dixwaze di vekolîna li ser bikaranîna şanê jiyanê yê mirovan berfirehtir bibit. Serok Obama par biryarek mor kir bo zêdekirina harîkarê diravê federalî bo wê vekolînê. Piştevanê di vekolînê dibêjin şanê jiyanê reng e ku rojekê harîkariya nûjdare bikin, birînê di ku digehne mor mor kit piştê û nexweşiyê di weko şelelê çareser bikin. Lê kesê dijî hindê dibêjin ji navbirina şaneka jiyanê ya mirovan ji navbirina jiyana mirovî ye. Her çend lê vekol dixwazin harîkarî diravê federalî bo vekolînê li ser şanê jiyanê zêde bikin, lê hindek zanyar dibêjin reng e ev şane li ser ceribadên nûjdarê neêne bikaranînan. Profesor Tim McCaffrey ji Zanîngeha George Washington êke ji wan. Şaneka jiyanê demê bo kesekê tête danan bo hindê ye ku şaneka jiyanê çêket, bo hindê ye ku leşê hemiyê çêket. Profesor McCaffrey dibêje di girîngiyê vekolîna li ser şanê jiyanê girêdayê bi prosa diristbûna mirovî ve. Vekolîna şemiya girîngtir girêdayê bi biryarê ku her ji destpêkê li ser şanê jiyanê têne dan. Ji hêkê bigire heta ku digehîte şaneka jiyanê. Vêca jiyan nasit ku vekolînê dikin divê bizanin ku çawa şaneka dilî dibite dil yan şaneka mejî ku zanîna digehînte leşî. Demê baş li prosê têgihiştin zanyar dizanin ku şanê jiyanê çawa şanê dî çêdikin û bê hêviyê ku çareyekê bo şelelê û nexweşê dî peyda bikin. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.